Selamu aleykum. Wey hele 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 ser serê min xalo Selîm. Xwedê ji te razî be xwarzê. Kuro heger ez her sibeh berî kar hipkî bi te re neaxivim, dilê min li kar navebê. Spas xalo. Xwedê emr û jiyana dirêj bi te û zarokê te dê. Ez bê henek dibêjim xwarzê, kuro heger keçike min nêzîkî temenê te heba, minî te. Minî te bi qurbana serê wê kiriba. Ya ya ser bixwaz. Te fedî nakî yû wil. Xalo Selîm, tu va gotina ji mir dibêjî? Ma kes ji xeyrî te li vir heye? Xêr e xalo, niha bo te wek bayê xerbî bi ser min de hat. Xêr e te bo ê wek bayê kur. Kuro ez çi bêjim vala ya. Tu ji çavê min ketî. Weke ku pişkul ji qûna bizinê bikeve. Sed heyf û 200 mixabin. Xwedê zanê. Xalo Selîm ji eyar ket. Ha zor qenco, xêr e Selîmo bê me ecba de çû. Bi serê bavê re ji tem niza. Lê negre, lê negre. Xuya yî jinikê barî wî giran kiriya. Xeyro! Ka me jî çiqa perê te li cim çêbûna? Oh! Xwedê mirovên wek te gerek miho sibiha xwe bi wan dest pê bike. Tu sax be tu camêr î. Vêce te negot. Tê hesab hemû safî bike. Yanê her sê salê dawî. Ma rewşa hesabê min çawa ye? Pir dinalê. Te ji 2012 de qirûj nedaya. Êreka erê hemî çiqas e? Erê gişî safî bikim. Xêr e bavê Restem. Xêr a? Ma tu xêr tê de hişt? Wa! Wala min tiştek nekiriye bavo. Ma zêdeyê wilo tê hê çi bikê? Ya ya bê nan û xwê. Heyfa cîrantiyê û heyfa silava serê sibehê. Wax wax! Bi ku de bavê Restem? Cim remê dikançî. Baş e wilo. Û hesabê te? Heger Xwedê emr da min, ez ê di sala 2003 de wasafî bikim. Ya ya ne tiştek. Ev çi roj e law? Kê ji ber bêje roja qiyametê ya. Kambaxê gundê gemlê bi şewitê dayê bi dar û mêrg û. Tezkal kirim bi ciwanî Yunus xurt bûm ba. Hetokê we hetokê bi ku da? Ha xalo. Ti herî ku ji mamokê? Ez ê herim dikana rimê. Çima? Qey te çi bikirê? Qajikê girover. Ma ne val cî min jî hena. Were were ji ba min biba. Na xalo çê nabe. Ciya min got heger te herê li ba Zorqenco ez ê qaşikê girover yek bi yek bixme qula pozê te de. Wa ya Rabbî ma ka min çi kiriya? Çînê saroxa bi ser serê xelkê re dibarînê min nedê kesê xwe xeydandiya. Ha Hecî Elî silav silava Xwedê ya. Me jî Zorqenco Kurdan bi dehê salan şerê dijmin kir. Şoreşek di qûna şoreşekê de li der xistin. Pozê dijmin firikandin û ew anîn li ser masê. Ji bo li ser azadiya Kurdistanê îmze bikin. Lê di deqa dawî de bênamûsekî wek te hat hemû xira kir. Vêce teyê miho silavê li te bike. Ha kurê nayê da bêşimik. Xaltîka Sultanê, ez qurbana kirasê te bim. Xêr e law, çima tu xwe wilo şilav dikî? Ser xêrê bê, wa tu jî panîr bênê. Panîrê te yê pez a yan ê çêleka ya? Ev ne ya panîra rastî. Remeyeke weke wê daniya lê ya wê ya panîra. Qey ya te ya çi ya? Ya helawa teneke ya? Na. Xorma? Na, ne ev e jî. Tê xazê daxê dikanê. Na. Na xwe tê xelkê derxê Almanya. Na na xaltîkê ev li ser danîna deyn qedexe ya. Silava ca xweka. Çaw. Esselamu aleykum. Aleykum selam. Dem baş. Ser çava. Selamu aleykum. Ve aleykum selam. Dem baş. Ser serê ve. Merhaba Zurkan. Ser çava. Keremka. Molla. Wêranê bidar lê. Ev çi roj e law? Nam ji bîr kir. Hoş bulduk. Kayıp pişti ve jibari jî. No, karibari. Erê. Şu tadı. Dedo. Tam kuru uçak bak. Sê. Wekî dî. Tövbe tövbe do. Sê. Ev çi roj e? Law! Kî ji min re bêje roja qiyametê ya. Bravo. Gon YouTube'a nîşan neşopînin û vîdeoyê like nekin û ji malbata xwe re neşiyênin we xaltîka we sultanê we hilweşînê.